Kobanê Mall yek ji projeyên herî mezin ên li ser asta Kantona Firatê ye. Komîteya Bazara Civakî ya girêdayî Meclisa Aborî mola bi navê Kobanê Mall ji bo gel vekir. Di vekirina molê de şêniyên Kobanê, endamên sazî û dezgehan beşdar bûn. Di vekirinê de li ser navê Meclisa Aborî axaftin hate kirin û mol li şêniyan pîroz kirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku armanc ji vê molê peydakirina pêdeviyan bi nirxekî kêmtir ji firoşgehên din ku li ser şêniyan hêsantir bike û têkeve bin xizmeta wan de. Me projeyekê xwe çêkir, me got tiro tenê me esnafê me mewad xîzayiyê bin mesin. Me got bira mewad ne bîtir bin. Çi çi pêwîstî molan hene me got bira tê hebin. Me meşrûek çêkir, proje çêkir, me got em molekê vekin. Mol bi heyso ino mewad giştî tê hebê. Ew edewat menziliyê de bigire, munedîfata de bigire, elabê zaroka de bigire, mewad xizayiyê de bigire, elbana ecwanan. Me got em vê mewadê gî têkin, heyso ino milet got hat pêwîstiyê xwe yê molê çi bû, qonsî mecal hebê bi sehrê kêmtirî sûqê bistînê. Bo projeya me teqrîben dehê heftan dest pê kir, 2025 me projeya xwe dest pê kir. Projeya me hîvê niha meha danzane bi dawî bû. Me mola xwe vekir. Esnaf bî tê de hene gişkê bi sehrê teklîfê bine. Feqet sehrê teklîfê, refa xwe tune yanî.